Piştî peydabûna ewlehiyê û aramiyê li herêmên Rojavayê Kurdistanê, êdî derfet çêbû ku kargeh li Rojavayê Kurdistanê karê xwe bikin. Mîna kargehên paqijiyê û kargehên berhemên xwarinê. Piştî aramiya ku kete cî de li Rojavayê Kurdistanê li vêrê gelek piştî ku ev derfeta hanê ji me re hat gelek arîkar bi me re çêbû ku em va kargeha vekin. Li pey va kargeha me karîbû em jiyana xwe berdewam bikin. Me karîbû em gelek malbatê xwe yê li vir ew jî jiyana xwe feydê ji vê mesela ku me kêrî bikin. Em bi hev re em jî feyde dikin û ew jî feyde dikin. Gelek malbat jî pê tê jiyana xwe pê diqedînin. Bêguman vekirina kargehan Rojavayê Kurdistanê wê alîkar be bi daxistina rêjeya kesên bêkar li Rojava û her wiha wê hejmara penaberiya ku ji Rojavayê Kurdistanê derdikeve wê kêm bike. Ev kargeh wê rolekê wayî giring hebe di xurtkirina û pêşketina aboriya Rojava de. Tişkî baş e bi rastî. Lê zehmetî jî hebûn. Yanî îro wexta ku tu xwedê tu makînê xwe tu bênê, yek jê ez şexsî me gelek muana dît heta makînê xwe me derbas kir. Di dema desthilatiya rejîma Baas de ev herêm bêpar bû di avakirina kargehan de û ev neguhdana rejîmê bi herêmê dihişt derfetên kar kêm bibe û ev dibû sedem ku şîniyên herêmê dibûn penaber. Dara Berekat, Kurdsat News, Qamişlo.